Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Amma ba'd. Birêd min hîro ez kê ser qissetê xwe ekê ji we re hewl dim. Pir însan hene dixwazin Innî ilmê min zanibin çi ye, meselan min çi xwendî, vê ilmo ya heltera wîrasê min birî, ciddê min meselan şêx bî lê no vê tiştî êkê zanibin pir hene yanî dixwazin zanibin û înşeallah ez kê ji we re vê fîdyo bil muxteser ser xwe ekê denkim. Taban wingî zanin Şêx Hesen Ez ji gundê Çûbana, Çûbanê Cûmê. Bi xwe vê ilmî ê min birî ne innî mesele wîrasê ye. Bi xwe hevo te'b û cihd û dîrasê îla xêr zelik. Bavkî bavkî min Hesenî ê Hûvê re digotin, Xwedê rehmê xwe lê ke, rehme li mirê we bê jî înşaellah. Kolê min, bovkî bovkî min, Hesen novê xwe, teb'an novê min bi novê kolkê min, bovkî bovkî min. Bi xwe gêndi şêx bî, me'rûf bî, li gundê Çûbono, teb'an Çûbonê Cûmê di Çûbono di din e, yek ber ra Cûha ye, yek Cindirêsê ê min, Çûbonê Cûmê ê ber Cindirêsê ye, gundê me wê do ye, me'rûf e. Fe kolkê min Şêx Hesen bi xwe gêndê şêx bî, kolkê min bi xwe şêx bî, weraqo dikir, teban ji rindîyo re yanî ji xêro re dikir me'rûf bî, milet dihotin cem gênde. Bofkî bofkî min. Û bofkî dêko min, Xwedê rehmê xwe lê ke hew jî Şêx Ehmed bi xwe ji Cûqê ye, bi xwe alimkî mekin bî, zemande bi xwe cobî posê dişixilî û bi xwe bi xwende bî û bi xwe tercumon dişixilî eyam li Fransewiyê vê çixno gênde mutercim bî, bi heft heyşt luxet den dikir kolê min Xwedê rehmê xwe lê kir Şêx Ehmed Bofkî dêko min rehmetî. Fe gênde berê li Heleb bî Şêx Faris vê camiyê Şêx Faris belkî hinik ji we dî innî ziyaretik cem wî heye vê camiya bi xwe kolê min rehmetî girt yanî gênde bû sebeb Camiyê girt, pere kom dikirin û milet vê re har dikirin heta camiyê girt. Tê bîrê min ê min mewlîdê min 76, 1976, 76 mewlîdê min. Vê çaxna teqrîben ez pênc salî bîm, şeş salî bîm tê bîrê min, bi zûrê tê bîrê min Ez diçûm îçî camiyê do min kevir tîno bi vayî mimarcî ê camiyê dikirt min vê re har dikir korkê min rehmetî bi xwe îçî camiyê dişixilî kara dikir min jî vê re kar dikir ez çûçik bîm kalê min digo Hesen yarim ayet bixwîne tu bixwîne ekê tiştîkî ji te re bikirim cakê ser suret El Îxlas ji min pirs kir got bixwîne Min jê re xwend Qul Huwallahu Ehad heta toliyê, ez çûçik bîm, şeş heft solî bîm, ba'dî min xwend, got bravo yarim, Robî ji min re sêvik kirî, dîkancî bî, cem camiyê heta nokna tê bîrê min, sêvik ji min re kirî û da min, got yarim îstîmrar ke, tim Quran hefiz ke, fe ez çûçiki de ez bi kolkî xwe re bîm, Şêx Ehmed Xwedê rehmê xwe lê ke, gêndi xoceyê camiyê bî û xutbe jî dida û gêndi bi xwe camiyê girt. Fe heva mesele hono ye. Welakin em warin ser meselê min, ê min bi xwe ez koklime ebben en cid. Ciddê min novê xwe Izziddîn Ebû Hemra ye. Novê gênde meqomê gênde li ku derê ye? Bi xwe meqomê gênde ber Himsê ye, gundek wê do heye, pir kevin e. Vê re dibên Qeryet Izziddîn. Ez tim diçûm wê do ziyaretê Min ciddê xwe ziyaret dikir û coqê me teqrîben emrê ginde 850 sal heye rehmetî bîye. Pismamê Ehmed Rîfaî Ebdulqadirê Geylanî radiyallahu teala anh sûleletê ginde heta Pêxember Muhammed sallallahu aleyh ve sellem yanî heva fexrik ji min re innî ez elhamdulillah koklime ebben an cid ciddê me Izziddîn Ebû Hemra radiyallahu teala anhu. Hevoya ku ê didiyê ê min meselê şêxliqiye û mûridî çûçiki di min vê tiştî min hez kirî. Yonî hîn ez çûçik bîm min zikir dikir, mesela min Quran dixwend, kitaba min tîno, kitab min tîno hîn ez çûçik bîm ez diçûm Bab-el Nasr. Temol Heleb Bab el Nasr heye mekteb wê do hebîn, mekatib pir hebîn. Ez diçûm kitob min wê do dikirîn, ez pê dihelimîm. Ez dihelimîm, dihelimîm, ilim, ilim, elimîm hîn ez çûçik bîm, ez diçûm cem şêxo, cem ehlil ilim, ez çûm cemî camiyê Bab el Hedîd, Cemî el Kiltêwiyê vê re digot, ez hazir dibîm wê do derso der îla xêr zalik. Heta ez gîştim merhelok elhemdulillah ilmê min çêbî. Ilm eş şerî'a min re çêbî. Min ede hano min tim zikir dikir, zikir zikir, ku derê zikir hebî, zêwiyê hebî, şêx hebîn, der hebîn, min ji vê tiştî min hez dikir, min diçû min zikir dikir. Bes ez zanim Innî tiştîkî bi min re hebî çûçikido. Yanî Xwedê Rebbil Alemîn ilm da min, wextê meselen ez kê Quran bielmim ne, min dikir nêtê xwe innî ya Rebbî ez dixwazim filan sûret innî e hefz kim. Subhanallah çîşkê min dixwend sekir diket dildê min. Mesela Sûret-el Fatiha bi mucerred ket aqlê min Sûret-el Fatiha to vili min hefz dikir. Eyî sûret, min Quran hifz kir elhemdulillah. Ehadîsê Pêxember Muhammed sallallahu aleyh we sellem min hifz kir. Ilm, sîrê, fiqh, tarîx, ilm gî min xwend, ez elimîm. Cem şêxo, meselen li mektebê min xwend. Îla xêr zalik elhemdulillah çûçiki do heta çîşkê em mezin bîm ez gîştim yanî teqrîben Dew di solî bîm. Vê çaxno ez dişixilîm yonî qondercî mi şixilî me'melê hesîro ez dişixilîm. Me'melê hesîro heva solê nû 89 bî, 1989 bî, 1989 bî. Vê çaxno ez çûçik bîm ez me'melê dişixilîm eyn tel me'melê hesîro heta nû yeko ez şixilîm wê do. Di sal ewê do bîm, milet gî min nas dikirin, digotin Şêx Hesen, Şêx Hesen. Cakê yonî hener çûçiki do li min bêli dikir, tişto li min bêli dikir. Meselen me'melê do ez dişixilîm, hinek hene ji xwe re min dikenî, temo min li mê dikir, min zikir dikir, tim ser ehadîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hewil dido, şebab wê zanin çûnî ji xwe re min dikenînin, ya va vê qiçkî hedîs hewil dide, tiştî dano hewil dide. Rûkê ez ji wan xolî bîm, Min got ji xwe re min dikenin we ez kirim mesxere nav xwe de û der û île erbaa eşrîn ez ji wan gî xolî bîm. Wextê ez xolî bîm tiştîkî li me'melê de çê bî seraheten yanî hed îşik belak û îşik hat serî wan û min nizanî ha ne nêtê min hana bî. Hev destê gindi şikî, hev pêçî gindi qut bî, hev nexweş bî, hev ket, xêr e ez ji wan li wan hatim xezebê, ez ji wan xolî bîm, bes bi dilê xwe do ez xolî bîm, ne qesdê min innî îşik werê serî wan, welakin me'el esef îşik hat serî wan, me'melê gişto ku ev waro dibêm û înşeallah Xwedê dengê min dibîsê û zanê. Fe wextê vê îşî çêbîn me'melê, orto me'elêm go nêzîk Şêx Hesen mebin, yanî bêlin innî mumkîn hûn ji gêndik çi dixwazin? Yanî însanekî mutedeyyin e û şêx e û ji umûrê dîn hez dike, yanî xelas bînin, qolmî ji gêndin mebîn. Meselen oletik xaro dibî, min digo ya Rebbî bi heqê Sûret-el Fatiha bilo çê bibe, wellahî çê dibî. Pir tiştînî hene henar, yanî li min xwey dihat bêli dikir hîn çûçiki dibîm. Ez teqrîben heft solî bîm, rokê ez ji mal qeherîm e derketim, dêko min Xwedê rehmê xwe lê ku rehmel mîrê we bê li min digerî. Nîloyî min kudo çû çûçike heft solî bîm li min digerî, Ferobî kolê min got çê go yarim Xaliye, dêko min rehmetî novî xwe Xaliye bî, kolê min go Xaliye, Allah yerda alêkî teloyî min Hesen tedî lê mexînin, qormî ji gêndi mebe, lê qêri meke go bovo xêr e. Go yarim hişev min bi xewnê do miloyî xwe min dî ser min yonî kolê min rehmetî bovkî dêko min dibê miloyî xwe Hesen min dî kinjê kesk li xwe kirî û îçî cinetê do difirê. Go umman yarim qormî ji gêndim mebî heva qormî ji gêndim mebe heva tê bîrê min dêko min rehmetî min ro wegû be'dî ez fitilîm mal Dêko min hesê xwe min ro nekir, Robî çêrê vê tiştî bî û ez çû çi kim yanî? Robî dêko min goyarim ciddê te xewnek ser te dî, innî te kinjê kes kil xwe kirî û îçî cinnetê ti difirê. Vê çixno ez hefsolî bîm. Vê malî û vê hindîrî min tim zikir dikir, mesela tim min zikir dikir, ev were di heta malî xwe do hîn ez çûçik bîm min zikir dikir, ez li hindir di rû diniştim min zikir dikir. Cokê ez î rûniştim min zikir dikim, Min sekir cem pencerê de dengê tiştekî hat, hesin tûrik hesin tijiyê heye ro kirin û avêtin erdê. Manî ez zikir berdim. Yonî ez vê îşî nekim, temom nekim. Min ditirsînin, ez çûçik bîm. Ez çîşkê tirsîm, ez xoflemîş bîm, bes min gul wano nekir, min zikirê xwe dikir. Heva çûçiki diha. Meselen yek nexweş dibî, min dixwest înî ez jê re bixwînim, ez bi vê tiştî min behs dikir. Min destê xwe dî dina ser yek meselen nexweş dibî, tovilê çê dibî, rehet dibî, fedlê Xwedê Rebbil Alemîn. Heta bavkî min rehmetî, Xwedê rehmê xwe lê ke, bavkî min navê xwe Şewket, belkî ê min sêr dikin pin gêndin nas dikin, Xwedê rehmê xwe lê ke. Si sal teqrîben şirketê kerebê dişixilî, Şirketê Kereba bi xwe cem Hedîqa li Ammê bî. Em nehe quçik bîn. Çar law û pênc qîz, ez ji gî meztir im, Xwedê mezin e ê min, ez ji gî meztir bîm. Paşê xakê min tê, birakê min tên ji gî ji min çûçiktir bîn. Em nehe quçik bîn û bavkê min bi tenê bî û hewşê me bi kirê bî û bi gênde bi destik bî dişixilî, ez vê ro mesela yek car ro dişixilîm û ez çûçik bîm. Yanî ya car Meselen carna meaş didin min, carna meaş nedida min û zanin yanî meseleyê şixil çûye. Febavkî min rehmetî wellahî pir cefa dî û hewş bi kirê meselen dibir û tûl emrê me bi kirê bî elhemdulillah rebbil alemîn. Çîçik zêtûn cem me hebî li gundê me çûbana bes nedikir paşê destê bavkî min teng bî robî vê tiştino zêtûn gî firot elhemdulillah elhemdulillah rebbil alemîn. Fe meselê zikir û tiştî dihano bi dilê xwe di me hez kir elhemdulillah rebbil alemîn. Vê meselo min re çêbî me'melê de hadisok din bi min re çêbî derek din dişixilîm yek heye min re dişixilî fe wextê ji şixil derket îçî qebû bî qunderjî jî ez çûçik bîm bi xwelî xwe re ez dişixilîm fe ji şixil derket gêndi bi tenê ez hîştim Îçî qebû do heta nakno vê mewqifo ez ji vîr nakim, na wella ez ji vîr nakim. Bi tenê ez hîştim min got bisekin qêpi ser min megir. Yanî ez ditirsim. Ez çi kim yanî ho heft heyt salî bîm. Gêndi çû qêpi ser min girt û çû, ne ku kilît kir û çû. Heta ez kê rabim xwe hazir bikim ez derkevim ez ê rûniştime. Wellahî ez î dem dikim û conî min hono wekî ew divê. Ez ê rûniştime, min der bike, min se kir pêşê min pisîk reş derket, ci di hono ez cimidîm. Min se kir pisîk mesin mezin hono reş hembira min derket, conî min gî ew bî quşeerî re wekî vê re dibêm. Ez conî min nizim der bike ez çûbîm, ci do ez cemidîm, Li min sikinî hono dinêrê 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 Min çavê xwe hono min kir min got Eûzûbillâhi mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm Min lê nirî wellahî min nedî. Wextê ez xoflemîş bîm bi dilê xwe de min got Me besemhek ez te misamehe nakim te xêr vê îşî kir wellahî tişt bi nêtê min tune bî bes innî hono bî ho ez jê xolî bîm. Ez derketim royê din e hatim şixul vê quçkî nehwit. Çişkê mezin bî yanî ser 20 salî bî rokê du ro heftokê nehot. Xalî min lê pirsî paşê ve xeberek jê re hat ser gênde min got xalo vê şebî me re dişixilî kanî got wela Şêx Hesen çima tu nizanê yar min got na wela xalo nizanim çi bîye. Got royê cem te do derketî temam xalî xwe re min got, min got ê temam. Got ji cem te derket wextê derê mal bisikilêtê ginde heye got birêkê do got kemyûn ortê ginde ket ket erdê mir. Min got çi? Got erê wela. Min got hesbînallah we nî'mel wekîl la hewle we la quwete illa billah. Seî ez jê xûli bîm bes min nifir û min lê nekir yanî ez jê ew bîm wextê hona min 20 innî we bî Dilê min pir ew bî ber ginde yanî welayî ez pir şewitîm manî ginde. Ne innî min nifir û lê kir û ne qesdê min tiştik bî bes ez jê xwelî bîm innî tirsê ê muxarî Xwedê Rebbil Alemîn zanê da Xwedê rehmê xwe lê kir qederê ginde ew bî fe tiştînî bi min re çê bî û hener hîn ez çûçik bîm. Ez çûçiki do çûçiki do ha heft sal şeş sal heft sal heyt salî Pir henerî min hebî. Meselê Şêx Luqî yo. Yek nexweş bî min ser gende dixwend çê dibî. Tiştekî hebî ez dixwest înnî bibe meselen dibî bi fedlê Xwedê. Bi xewnê de min pêxember Muhammed sallallahu aleyh we sellem pir carna min pêxember sallallahu aleyh we sellem xewnê de min dî. Pir tiştînî min re çêbî. Tiştînî din yanî min jê hez kir înnî ez herim nav zîyareto, nav ucaq. Ez derdiketim rokê du ro sê ro ez nedihatim ez diçûm cem ucaqa min xew dikir. Hindek şîm çê, meselan derê dikestine î hîvarî birûtine û rê herê ez diçûm tê de rûdiniştim min zikir dikir. Yo tiştînî min re çê dibî pir hene re çê dibîn. Cakê ez çûm cem ûcaqê me Îzzedîn Ebû Hemra, ez hatim cem gêndi min sekir, ez gihîştim cem gêndi, min qopî min vekir min sekir î kilît kirine. Ez rûniştim girê min hat, ez çûçik bîm hona yanî berê me berê esker e. Ez rûniştim hona girê min hat û ez qeherîm, min got ya Îzzedîn Ebû Hemra, Ya ciddê min, ez hatim cem te ro ji Heleb ez hatim cem te vi derê li Humsê ye. Maqûlê qopî te ser min girtiye. Min got, qopî te ser min hatî girtin welakin qopî Xwedê Rebbilalemîn ser min natî girtin. Wellahî Rebbê min dengê min dibîsê. Kilît bîye ha. Hana dilê min min re got rab qopî veke, dîsa veke. Min got bîsmillah min qopî vekir wellahî hat vekirin. Hemd bi emrê Xwedê hat vekirin. Ez ketim hindir subhanallah. Min silav min da hana girê min hat ez rûniştim ceddê cem ceddê xwe yanî cem tilbê gindi hana ez rûniştim şevik min cem gindi min xew kir ez çûm derik din hîn ciddî ciddê me vê ro dibên Seyed Ebû Elî heva ewliyaikî mekin û me'rûf e Subhanallah ocaqikî pir mekin e yanî meselen Em ji yekî xûli bibin bes em ji kesî xûli bibin elhemdulillah dilê me bi rehm e emrê min 45 salî min ketime 46 cara ez ji kesî ew nebîm ez newîrim ji kesî biqherim û elhemdulillah dilê min pir bi rehm e xêr e yonî ê çêrê me bibe ew ser min denk der illem êkê belok werê serî ginde. Gundê Kefer Sefrê çor jin hatin cem min, min ser wan mixan çêvîn, robîn çûn nav gund û got çi? Gotin çi? Got wella em çûn cem tixtir em çêbîn ne bi destê Şêx Hesen û bi fedlê Xwedê ser destê min çêbîn ho. Robî min 20 min re gotin mêrî metê min Xwedê rehmê xwe li weke got Şêx Hesen filan mesele çêbî çêbî gotin jin hatin cem te û ser destê te çêbîn û çûn nav gund Kefer Sefrê gotin innî em bi xwe çêbîn em çûn cem tixtir Min got hevna we gotin, got temam. Min got temam ne mişkile ye, got erê we gotin. Rok du ro tune û min 20 innî her çaro ketin nav cih. Min yanî el wan nehatim xezebê ha, dilê min bi rehme ev wer dibim. Bes mucerred min re we got, min got xelas Xwedê zane. Min got xelas Xwedê Rebbilalemîn zane. Ketin nav cih. Fe ciddê me Seyed Ebû Elî hîn kolkî ciddê min Îzzeddîn Ebû Hemra ye. Rokê ez çûm cem gênde hîn heva berê Himsê ber Me'erret Nu'man wê do ye. Ez çûm cem gênde. Ez ketim cem gênde hîvarî xadimê gênde ziyaretê kilîd dikin. Ê min ez hez dikim innî cem ciddê xwe ez xew kim, cem tirbê gênde. Ez çûm misekir hîvarî ez bi tenê me milet hotin û zikir dikin, orto milet belo bîn çûn û dok ê îstîdafê heye, ê meselen meselen ê ji dûr tên wê do xew dikin ez bi tenê bîm. Ez çûm ber qopî gêndim min vekir, misekir girtî ye. Heva Seyed Ebû Elî hîn kolkî ciddê min Îzzeddîn Ebû Hemra ye. Misekir qopî gênde kilîte wellah. مو يا جدي يا صياد يا أبو علي أنا جيت لعندك وبابك مسكر بوجهي بس باب ربي ما بيسكر أمام وجهي. قوبي تا هوتي قرتن كليت كرن بلو ازروتنا ولكن قوبي ربي من رب العالمين نوتي قرتن سر من أبدا. أچوم هندر مخو دريش كر وقري من هوت قري من هوت قري من هوت رب العالمین زانê çi hat serî min. Wallah ez dibêm wallah û Rabbê min dibîsê min xwe dirêj kirî ez zî didê girîm. Min çavê xwe min girtî û şev reş li cem min e. Ez qeherîm. We îz min se kir tiştikî hana wekî destik hat ser sîngê min. Ya Allah ez we dibêm porê min hano diskine destik hano hat ser sîngê min min çavê xwe min vekir min tişt nedî bes destik ser dest hano ser sîngê min heye paşê ket wê do çû wê do çû ez zanim innî tiştikî cem min heye îçî û dê do heye wê do çû wê do hat min got xelas xelas ez tehmil nakim temam xelas. Fena me teamil nekiriye nî tiştekî pir giran hat ser sîngê min û îçî û idê de ez zanim innî li min hazir bî. Ciddê min li min hazir bî. Min got xelas temam. Dema ez qeherîm gîrê min hat. Inî ez hatim cem te qopî te ser min kilît kiriye. Xwedê mezin e. Pirî ji ocax û ji ziyareta hez dikim. Cidê min in, çavê min in, ruhê min in. Ez pirî ji wan hez dikim. Fe vê meselo min re çêbî robî bo sibe înê bî. Hîn ez wara dibêm ez çûçik bîm ho vê çaxno dew şeş solî bîm. No hîn berê dew pênc dew şeş solî bîm. Min se kir înê bî Xoce ozan do û camiyê tije bî. Wefdik hatin ziyaretê li mê înê bî û kes êkê xutbe bidê tine ye. Gî alema hatin şêxine her yek fîtî ginde ohana ye. Wellahî yek ro nebî xutbe nedo. Min se kir kes ro nebî ez ro bîm. Min got Bismillah tewekkeltu alallah. Min got ez kê xutbe bidim. Milet camiyê tijiyê wê do ez ro bîm ewwel merre bi emrê xwe do ez xutbê înê didim. Ez ro bîm min xutbe min do, min xutbe min do. Min deng kir, min deng kir, min deng kir hano min se kir enwarê Xwedê Rebbil Alemîn ket dilê min û min deng kir. Sankî ji 20 sala do ez xutbe didim. Min xutbe min do ewwel xutbe ji min re cem ciddê min Seyed Ebû Elî kolkê ciddê min Îzzeddîn Ebû Hemre radiyallahu anhum min xutbe min do. Yanî min hez kir innî ez herim cem ucaqo, cem ewliyao, ez hilkişim çê, ez zikir bikim heta gundê me çûbûn û ez diketim hindir ku derê hindir kefin hebî, şiket hebî, ez rûdiniştim min zikir dikir, apê min Mihemed Istoz vêro digotê çûbûn û Vedonê dikir belkî hinek hene ê wê do noz dikin Xwedê rehmê xwe lê ke. Ji min re nan tîna, tişto ji min re tîna, xurme ji min re tîna wextê min zikir dikir ez xelwê rû diniştim vê tişto min re çêbî. Kalê min Şêx Ehmed derket ji Şêx Faris çû Êrfrîn. Paşê çû Şero xoce li xwe kir gundê Şero. Paşê li Êrfîn Eşrefiyê camiyek wê do heye kolkê min wê do xoce li xwe kir hewşê wê gende wê do bî. Ez diçûm cem gindi, diçûm camiyê yek dimir meselen nîkohek çêdibî, mewlîdek eyê tişt çêdibî ez vê ro diçûm. Fe kalê min meselen diçû bozar tişto difirot tiştê dihûr wekî tizbî û bîn û der belkî bi pir hinek hene ji we dînin gêndir Xwedê rehmê xwe lê ke çavê gindi kûr bî Xwedê rehmê xwe lê ke şûnî gindi min ozan dida carna meselen ez dibîm îmam Paşê rokê kolkê min got lawê min Hesen were ez te bibim ez te bi xwe cekim. Heva salê 92 mewalîdê 76 û 92 çend sal bihesibînin ez çend salî bîm. Heva berê berê esker e. Got gundik heye oşkê xerbî. Got em kê rayî înê herin Min re gotin xocik gerekê me ye. Min got temem cidî em ê herin înşaellah. Em çûn aşkê xerbî milet li min dinirin ecêbê xwe ji dê dibînin. Înî bi vê emrî vê çûçikbîno hevoyekê bi xoce bê. Hevo konê mirin bişû. Tu konê yor? Min got erê ez konim bê xwedê. Min xutbe min do. Milet ecibandin. Xutbê min wextê ez xutbe didim bi fedlê Xwedê û bi emrê Xwedê milet rû dinin û didê girîn. Xutbok min heye îçî qenotê min lê binirin hevo solê 2002 didi hevo li hemamê herin ji xwe re gul xutbê min in sekin xutbe sêrkin îçî qenotê min bi kurmancî min deng dikir û sekin milet çû hano xuşû vê re çêdibin wextê min xutbe min dido ew telqîn ew bin çadir. Fe min xutbe min do salê nû di dibî ez çûçik bîm milet ez ecibandim ez çend mehe wê do bîm paşê hana tiştînî çêbîn der min gund min berdo nû sisê ez çûm Recu kalê min dîsa got camê li Recu heye xoce dixwazin ez çûm min xutbe min wê do min do milet Ez ecibandim xutbê min heva 93. Got temam Şêx Hesen tê tiştê xwe wînê warê tê warê li Recu. Salê 93 heta 96 a li Recu bîm. Zotir eskerê min paşê du wî re hat 97 ez çûm min eskere kir. Île axirîhî. Elmuhim 93 94 ez zewicîm. Ez wê do bîm Im Îzzedîn me bofkî gêndew diha cemî li mê dikir pir ji me hez dikir bes min wano min nas nedikir û sitfê subhanallah Im Îzzedîn hat cem min yanî gêndi ditirsî min ser gêndi min xwend û der subhanallah ewel merre tên cem min Şêx Ebdîn hey silovê min ji gêndi ro heye hevo li re coye hew jî şêxine kûkline pir yanî em wekî birok bîn bi hev ro Got Şêx Hesen qîskek heye, manê tu gênde bibînê ser tu meselê zewacê ser dikê. Min çû min dî subhanallah min eciband min dêkê xwe re rehmetî min we got paşê ji min re xwestin di meha ma em zewicên ez û Umm Izzidîn. Zaten Umm Izzidîn xewnik xwe dî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem xewnê do dî û pêxember aleyhi selatu weselam jê re dua kir got îşallah Xwedê Rebbil Alemîn însanekî salih bi te dê û bi qismet te kê û subhanallah sekin ez bû qismetê Umm Izzidîn Umm Izzidîn bû qismetê min subhanallah. Hevalêk min wextê el oşko bî oşkê xerbî sonê nûd û di berê heta berê nûd sisêyanî heft heşt mehe wê do bîm wellahî miletî doho cem min tê ecêbê xwe jê bibînê du û de wê do hebî doni min yanî hewşê comiyê du û de tu ji dibî yek mêr û yek jin tu ji dibî Herkî milet dihotin cem min. Ê nexweş, ê îşik vê ro çê bîyê nizam çi, min serkî dixwend çê dibî elhemdulîllah. Mişkî ro dua dikir elhemdulîllah îşî gên didimeşî. Bi sedhezaro qîza ser destê min zewicî elhemdulîllah. Bi sedhezaro lawîn zewicî law elhemdulîllah. Paşê notin meselen jin qiçkî wan çê bî elhemdulîllah bi duayê min û bi Quran û bi ruqye elhemdulîllah. Bi hezaro mişkile hel bîn. Yanî hîn e çûçiki do bî milet min nas dikin heta noknan win bibê Şêx Hesen, Şêx Hesenî çûbana dinê û alemê gî min nas dikin. Û sekin noko elhemdulîllah e gîştim kîjonî merhelo noko mesele her kî çû mezin bî. Berê meselen Efrîn bî. Paşê li Heleb, Sûriyê. Paşê noko sekin vi derê dewletê alemê gû min nas dikin. Ereb, Kurmanc, dewletê Ewropa, Sûriyê. Gî Şêx Hesen nas dikin. Çûçiki do ez xizmet millet dikim. Bû Xwedê Rebbil Alemîn ez dişixlim li wecihillah bidûn muqabil welakin rizqê min li Xwedê ye. Yanî kî çi dide min ê ez dibim e nabim na ez dibim be çi? Her kesî bi dilê xwe do. Ez dibêm sedeqa bidin bo îşê we bimeşê hevo. Ez kes bin emril-waqi nakim. Ez nabêm illa min haqa bidin. Ê dihatin cem min dikirin bin duşek bin balgî û mesela. Çûçiki do ez hano min. Felhemdulillah Xwedê ilm do min çûçiki do min xwe celiqe dikir min xutbe min dida milet rû diniştin didêgînê xutmê min do. Ez diçûm bin çadirê mesela xocelar kî hebî digotin Şêx Hesen hat. Şêx Hesen hat, milet dî min nas dikirin. Ez rû diniştim, wextê min ders hewl dido kes dernedikir. Xoceler dernedikirin. Digot Şêx Hesen borin denkin, ilmê min mekin elhemdulillah Rabbil Alemîn. Wextê min den dikir, xuşû bi milet re çêdibî. Rû diniştin, ji aşqa re dixwazin gul dengê min in. Pir hene Li mê dikirin, wextê gul dersê min dino li mê dikirin, bin çadir, camiyê de, di nê alemê de hatin cem min, gul xutbê min dino. Ez çûm Xezwiyê, ez çûm Çûloqo, ez çûm Çotê Ziyaretê, Toliyê paşê ez çûm ku derê, ez çûm Hemamê ji 2006 heta 2023 berî 23, Ez çûm hêkê ji şeş heft mehe ba'dî hemamê, paşê ez hatim vi derê. Yanî di nêw alemê gî Şêx Hesen nas dikin. Elhemdulîllah Rebbil Alemîn henerê Şêx Hesen pir e. Elhemdulîllah yek nexweş bi destê xwe dî dinim ser, ya ez ser yekî doxînim çê dibe bi fedlê Xwedê Rebbil Alemîn. Eyî îş çik dikim meselen dibe bi fedlê Xwedê Rebbil Alemîn. Elhemdulîllah Heva bi ixtisar min ji we re hewl da ser meselê min menê win zanibin. Yanî pir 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 bi tiştînî bi min re derbas bîn, bi heyatê min derbas bîn Xwedê Rebbil Alemîn zane. Elhemdulillah û înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn em ê xizmet milet bikin ne bes naka heta mirinê înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn û heta nakna dewletê Ewropa kurmancê me ew ereb kî ji min re dişînê min re tewasul dike ez bi kesî re qusur nakim Pir milet mesela min ro den dikin îşê wan dimeşê hediyê ji min ro dişînin ew dibê mes e dibê meselen tiştîkî weşan nêdikin bo Xwedê Rebbilalemîn. Ez ne wekî xêrî min hinik hene dibên para bişînin paşê em î bi we din paşê em îşê we çêkin na ez îşê wan çêdikim ez jê ro dişînim ser gindê dixwînim el erbeeşrîn dan dan nedon hew zanin. Yonî hew Xwedê xwe we zanî e kesî nakim bin emrilwaqe. Hinik hene meselen dibên şêxê men Şêx Hesen meselen berxwe tiştîkî bû Xwedê Rebbilalemîn şerjêke. Navê xwe bû Xwedê lîwecihillah ne bû ucaq û ber ucaq. Ucaq tu bibe ber ucaq heba dibê fitîs tu nameşê tu bixê. Heram e. Heram e vê tiştî. Eyî tiştike şerjêke tê bibe bû Xwedê Rebbilalemîn ne ber ucaq. Te got ber ucax nameşê. Felhemdulillah Rebbil Alemîn hevo şêxê we şêx Hesen e. Meselê min hona ye elhemdulillah Rebbil Alemîn. Em ê xizmet milletê xwe bikin heta mirinê înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Û eyî yek ji we tiştînî dixwaze bi min re tewasul ke bilo îşik darûrî be, min re tewasul kin ser serî min ser çavê min heger ser whatsapp meselen ew telîqat carna ez naxînim wellahî dexet ser min heye sekin qenatê min ê mezin heye Kunûzil Enwar bi milyon û muşehedet heye nîv milyon muşterek elhamdulillah youtube Wedî TikTokê min gîştî milyonok û 50,000 mutabe her fîdyo derdoxînim bi milyono lê sêr dikin elhamdulillah. Yanî wext cem min tune ye qenato meselen fîdyo çêdikim dadixînim milet ji min re tewasul dikin meselen mişkilê milet îşê milet wellahî boşbî ji min re tune ye. Fewelîzalik eyî yek tiştînî ji min dixwaze we ji min re şand ser whatsapp lê mexînin îtîsal mekin. Bibin Şêx Hesen îşê me û meselen bi te ketî be'dî Xwedê Rebbil Alemîn û filan tiştî bi me re çê bîye înşallah ez ê bi we re tewasul kim. Yanî ecele mekin û îtîsal mekin. Wextê ji min re bişînin tiştîkî bi we re heye meselen ji min re bişînin û bi ê Xwedê Rebbil Alemîn ez ê cewabê we bi we dim û recaen her yek reqemê min dixwaze Ez ê bigên didim welakin îtîsal mekin Xwedê ji we razî be bes innî ji min re bişînin kîtabê ew sat heta ez cewabê we didim ev 24 saet xew nakim dexet pir ser min heye Xwedê û pêxember ji we razî be reqemê min 00905399416489 heva reqemê min ê whatsapp Ê tiştî lê ji min dixwaze ser whatsapp bişînin tiştê darûrî îtîsal mekin û yazmîş kin Şêx Hesen. Şêx Hesen em filan tiştî ji we dixwazin. Wextê we yazmîş kir mebê emê şêx mebê xalê şêx bibên Şêx Hesen. Şêx Hesen hêbê çêdibê. Ema hûn bibên xalê şêx û emê şêx, şêx li xwe namîne tiştî namîne. Yazmîş kin bibê Şêx Hesen em îşê me bi te ketî be'dî Xwedê Meselê min hona hona û li min biskinin heta ez cewabê we didim û înşallah bi xwe ê Xwedê ez ê bi we re me înşallah bi xwe ê Xwedê Rebbil Alemîn. Heva qissetê min bi muxteser min hewal da yanî ne enî gê min ji we re hewal da. Xwedê û pêxember ji we razî be û înşallah Xwedê Rebbil Alemîn ilmê me qebûl ke û bo Xwedê Rebbil Alemîn win jî qenatê min îştîrak kin û vê fîdyo belo bikin. Robtê qenotê min belo bikin bilo millet jê fêde bibînin înşeallah Xwedê û pêxember ji we razî bê welhemdulillah Rebbil alemîn wesselamu aleykum werehmetullahi teala weberekatuh.